Bajarê Amedê bi dewlemendbûna madenên sifrê li Herêmê û li Tirkiyeyê tê nasîn. Li navçeya Nava Sûrê de dengê çakûtên hosteyên sifrê qet kêm nabin. Hunera alavên ji sifrê li bajarê Amedê bûye wekî kevneşopiyek a dapîr û bapîran. Jinek a 24 salî li bajarê Amedê bûye hosteya firaxên ji sifrê. Rojda Akar li hemî Tirkiye û li bajarê Amedê wek jinek hosteya yekem e. Rojda dora 7 sale ev kara dike û dibêje karê çêkirina alavên ji sifrê zor zehmet e. Lêbelê karekî bi zewq e. Bu mesleği ilk başta Sıfır li bajarê Amedê zêde tê bikaranîn. Mereqa min jî ji bo vê karê hebû. Ji xemlandin û çêkirina giradên ên mala hez dikim. Kêfa min ji alavên ku ji sifrê tê çêkirin heye. Beriya 7 salan hatim gel hosteyekê. Li ber destê hosteyeke ez jî hînî vê karê bûm. Niha ez jî bi hostetî ev kara dikim. Hoste ji sifrê alavên mitbaxê û xemlandinê çêdikin. Rojda Akar jî li ser wan alavan şikil çêdike û çakûtê ku li destê de ye bi hostetî bikartîne. Alav an firaxên ji sifrê ji bo tendurustiya laşê mirovan jî gelekî bi feyde ye. Çêkirina wan zehmet e, lê gelekî bi keyf e. Ez dixwazim herkes hîn bibe. Rojdeya 24 salî pêşniyar li hemî jinên Tirkiye dike ku bila ew jî bibin hosteya sifrê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.